Seranserê welêt kelecaneke mezin heye. Me berê xwe dabû Stenbolê, Erol Başak ji me re behsa rewşa Stenbolê kiribû. Niha jî Mêhrine Midyadê Halîs Îş li benda me ye. Wê behsa heyama nû ya perwerdehiyê bike, mêvanê wî jî heye. Roj baş Xalis, li pişt te xwendekar jî gihaştine hevdu, kerem bike. Belê Edîbe Boxa sibeha bi xêr bê. Bi rastî îro kelecaneke zêde hem li navçeya me heye hem seranserê welatê me heye. Ji ber ku heyama nû ya perwerdê dest pê kir 2019 2020 e. Îro kelecaneke zêde li dibistana jî heye ji ber ku xwendekar nihakê têne dibistanê xwe û weke bê dest perwerda xwe nû dikin. Me got xwendekar tên lê belê kelecaneke zêde bi dê û bava re jî heye ku îro bi destê zarokê xwe girtibûn hatibûne dibistanê. Weke ku li pişt min jî tê hiskirin ez bawer im nihakê vaye zîla pêşî jî lê xist û derza pêşî dest pê kir. Nihakê jî li kêleka min midûrên dibistanê heye Gazî Paşayê birêz Behrî Yûsufoglu gelo heyama nû tên mana çi ji bona xwendekaran û ji bona perwerda wê jî agahiya dê me. Birêz Behrî Oglum bi xêr hatina weşana me û ser xêrê bê perwerda nû nê bê çi? Ser çava wek te jî gotî ev zîl ev du meha ev 60 roje lê naxê. Bi rastî gelek keyfa me tê, gelek em bi eşq in, gelek em bi keyf in. Wextê zarok ne li va da yanî em niza çima tên mektebê yanî weke ka ka ya weke bê misavarê dixwin bê xwe ya. Zarok wextê tên zehf keyfa me tê. Çima ser eğitimê, ser rastiyê, ser qenciyê, ser ehlaqê em ê bi hevdu re biaxivin. Mekteba me jî Gazî Paşa İlkokulu, Ortaokulu, İmam Hatîp jî heye. Wek 12 serwîsê me 140 öğrenciyê me ji gunda jî têne cem me û Sûriyelî öğrenciyê me jî hene û yê Ereb hene, yê Kurd hene, yê Tirk hene hemû di bin vê wek çatiyê de em ê eğitimeke xweş bînin. Wan nêzîkî 45 Mamosteyê me jî hene wa jî xwe nûjen kiriye, me jî xwe nûjen kiriye. Rastî bi sala min e çare ye, ez dîsa bi keyf im weke em ji nû werme mektebê, em zehf keyfxweş in niha. Zarokan betlanek kirin, betlaneke dû û dirêj û piştî wênakê xwe nûjen kirin, mêjiyê xwe nû kirin, xwe rehet kirin ve îro jî dibistan vebû dest perwerda xwe kirin. Gelo wê ji îro pê de winê we çawa hîn kin yanî xebatê çawa nê meşên li dibistanê? Walla ya pêşî min gotiye mamosteyê xwe jî pêşî Bo wî bi xêr hatin. We çi kir, we çi nekir soriyê em bêjin hiqûqê zehf ji bo we nepirsin. Pêşî xweşik hûn bi xêr hatin roja pêşiya em ê çi fikirin wek ji maleke xwe werine maleke dî. Betlana xwe jî hemin zû ser xwe bavêjin û bi rastî û qural û disiplîn em ê wa jî hêdî hêdî bêjin pev re em ê bêjin. Yanî min gotiye mielma jî pev re heqê wa bihsênin. Îro zarokî heft salî em bêjin milyon dolara distêne li dinyayê. Çunku zaneya înternet vebûye, dinya vebûye, her derî li miho dihsênin. Îro xebereke min yekî li Kerkûkê bihsênê, belkî ji xwe re bikê mîjar ser biseknê û li gora wê jiyana xwe bimeşênê. Zarokê me jî yanî çentê we beqanê me Ziya Selçûq ser çente dahî bêje yazî derxist, yanî wî çentê xweşik bidine we, xweşik bişêne mektebê, taştêya we xweşik bidin zarokê me. Wilo werine me heqeten em zehf keyfxweş dibin. Va weke par me gelek birine gezî em bêjin li hevdu dimeyzênin bê hûn bi xêr hatin bê gunaydin. Heqeten keyfa me ji we re tê înşellah yê zû betlanê ser pişta xwe avêjin me hemen kevne îşê xwe de yanî. Yanî kelecaneke zêde bi we re jî hest bawer dikim. Bawer ke weke em ji nû dest pê kiriye weke me gotê zehf em keyfxweş in. Ez ê vê ji nuqteyê jî bêjin hem yê ku li me guhdar dike yê veliyê me. Ez dixwazim li her malê her şev wek em bêjin oxuma saetî yanî heta wê oxuma saetiyê em nekin, em nexwînin, em ne ji feqîriyê derdikevin, em ne ji bendatiyê derdikevin, em ne ji cîrana re em ê levxwin, em ê bi hev re levxwin çimkî divê pêşî miho serê xwe û xwe hîn kê. Got miho xwe hîn kir xwendinê mana wê jî ev e her ro, her wext, her saet divê miho xwe hîn kê. Îde em ê meyzênin feqîrî jî çûye. Îde em ê meyzên em pêşiya xwe xweştir dibînin. Îde em ê meyzên em zarokê xwe re xweşik diştexilin. Yanî em jê mê ne piçikî ecêmayî. Ji ber wê ez yê ku me guhdar dikin, yê ku zarokê we hene ez Yanî bila guhdarê vê mijarê bin ez zehf em ê înşellah wilo meşên ez wilo bêjim. Weke peyama dawî û gotina dawî gelo banga we ji bona dê û bava û xwendekara çi heye û nibê çi? Wela dê û bav ez dixwazim vê çîkim yanî bila îda nebêjin zarok. Îro însankî gokete ûrê dê de Bû zilam, bû însan. Pênc salî bê jî wek zilama bila hesê bike. Şeş salî jî bê wek zilama pê re biştexile. Îro em bêjin maleke pênc zarokê wî û dê û bav hene heft însan, heft zilam û heft xwedî fikir di wê malê de ne. Gerek wilo li wan bihsênin. Yanî wilo li wan nehsên bê tu zarokî tu nizanî. Çilo nizanî ya? Yani tu zarokê jî tu zanê heqê wî bihsên ena zindan goreva wê bidinê de ê wilo jî dê û bav guhdarê va mijara bin îşte wek em bêjin bi aqilekî bidin yanî çiqa dê û bav ji vê baz jî din Mamosteyê mezin dê û bav in. Bila guhdarê wê bin. Belê, em spas dikin ji bo agahiya we û ser xêrê bê. Mala ava ji Tirkiyê hemûyî re ser xêrê bê, eğitim öğretim em bêjin. Înşallah yê wilo jî derbas ke. Xweş. Belê, malî ava. Belê, Edîbe Boxa, îro em li dibistana Gazî Paşayê bûn û li vê dê jî weke seranserên welêt kelecanja perwerdê dest pê kir. Li navçeya Midyadê nêzîkê 3000 xwendekar îro wê êne dibistane û bi dest perwerda xwe kin û 2000 mamoste jî wê ên dest karê xwe kin. Midûrên Gerinendeyên Neteweyî ê Midyadê jî Birêz Abdulkadîr Altay niha kê li dibistanê bûye ku yek û li pola digerihê û dibêje xwendekara dibê wan bi xêr hatin, ew jî wekû bê bixêrhatineke dê xwendekara, em wî jî pîroz kir ji bona xebata wî nakê û ew niha kem gotinê dine navendê. Spas mala te ava Xalid ji te û mêvanê te re roja bi xêr û xweş bimênê heyama perwerdeyê ji ma mêvanê te re jî ser xêrê bê. Belê em ê xalis li Midyadê xwe dabû Stenbolê Erol Başak ji me re behsa rewşa Stenbolê kiribû. Niha jî mêhirine Midyadê Halîs Îş li benda me ye. Wê behsa heyama nû ya perwerdehiyê bike mêvanê wî jî heye. Roj baş Xalis, li pişt te xwendekar jî gihaştine hevdu, kerem bike. Belê Edîbe Boga sibeha bi xêr bê. Bi rastî îro kelecaneke zêde hem li navçeya me heye hem seranserê welatê me heye. Ji ber ku heyama nû ya perwerdê dest pê kir 2019 2020 de. Îro kelecaneke zêde li dibistana jî heye ji ber ku xwendekar nihakê têne dibistanê xwe û weke bê dest perwerda xwe nû dikin. Me got xwendekar tên lê belê kelecaneke zêde bi dê û bava re jî heye ku îro bi destê zarokê xwe girtibûn hatibûne dibistanê. Weke ku li pişt min jî tê hiskirin ez bawer im nihakê vaye zîla pêşî jî lê xist û derza pêşî dest pê kir. Nihakê jî kêleka min midûrên dibistanê heye Gazî Paşayê birêz Behrî Yûsufoglu gelo heyama nû tên mana çi ji bona xwendekara û ji bona perwerda wê ji agahiya dê ma. Birêz Behrî Oglum bi xêr hatine weşana ma û ser xêrê bê perwerda nû nê bê çi. Ser çava wek te jî gotî ev zîl ev di meha ev 60 roje lê naxê. Bi rastî gelek keyfa me tê, gelek em bi eşq in, gelek em bi keyf in. Wextê zarok ne li va da yanî em niza çima tên mektebê yanî weke kak ka ya weke bê misavarê dixwin bê xwe ya. Zarok wextê tên zehf keyfa me tê. Çima ser eğitimê, ser rastiyê, ser qenciyê, ser ehlaqê em ê bi hevdu re biaxivin. Mekteba me jî Gazî Paşa İlkokulu, Ortaokulu, İmam Hatîp jî heye. Wek 12 serwîsê me 140 öğrenciyê me ji gunda jî têne cem me û Sûriyelî öğrenciyê me jî hene û yê Ereb hene, yê Kurd hene, yê Tirk hene hemû di bin vê wek çatiyê de em ê eğitimeke xweş bînin. Wan nêzîkî 45 mamosteyê me jî hene wa jî xwe nûjen kiriye, me jî xwe nûjen kiriye. Rastî bi sala min a çara ya ez dîsa bi keyf im weke min ji nû ji werme mektebê em zehf keyfxweş in niha. Zarokan betlaneke kirin, betlaneke dû û dirêj û piştî wênakê xwe nûjen kirin, mêjiyê xwe nû kirin, xwe rehet kirin ve îro jî dibistan vebû dest perwerda xwe kirin. Gelo wê ji îro pê de winê we çawa hîn kin yanî xebatê çawa winê meşîn li dibistanê? Walla ya pêşî min gotiye mamostê xwe jî pêşî bo wî bi xêr hatin. We çi kir, we çi nekir soriyê em bêjin hiqûqê zehf ji bo we nepirsin. Pêşî xweşik hûn bi xêr hatin roja pêşiya em ê çi fikirin wek ji maleke xwe werine maleke dî. Betlana xwe jî hemin zû ser xwe bavêjin û bi rastî û qural û disiplîn em ê wa jî hêdî hêdî bêjin, pev re em ê bêjin. Yanî min gotiye mielma jî pev re heqê wa bihsênin. Îro zarokî heft salî em bêjin milyon dolara distêne li dinyayê. Çimkû zaneya înternet vebûye, dinya vebûye, her derî li miho dihsênin. Îro xebereke min yekî li Kerkûkê bihsênê belkî ji xwe re bikê mîjar ser biseknê û li gora wê jiyana xwe bimeşênê. Zarokê me jî yanî çentê wa beqanê me Ziya Selçûq ser çente dahî bêje yazî derxist yanî wî çentê xweşik bidine wa, xweşik bişêne mektebê, taştiya wa xweşik bidin zarokê me. Wilo werine me heqeten em zehf keyfxweş dibin. Va weke par me gelek birine geziya em bêjin li hevdu dimeyzênin bê hûn bi xêr hatin bê gunay din. Heqeten keyfa me ji ware tê înşellah yê zû betlanê ser pişta xwe avêjin me hemen kevne îşê xwe de yanî. Yanî kelecaneke zêde bi we re jî hez bawer dikim. Bawer ke weke em ji nû dest pê kiriye weke me gotê zehf em keyfxweş in. Ez ê vê ji nuqteyê jî bêjin hem yê ku li me guhdar dike yê veliyê ez dixwazim li her malê her şev wek em bêjin oxuma saetî yanî heta wê oxuma saetiyê em nekin em nexwînin em ne ji feqîriyê derdikevin em ne ji bendatiyê derdikevin. Ji cîrana re em ê lefxin, em ê bi hev re lefxin çimkî divê pêşî miho serê xwe û xwe hîn kê. Got miho xwe hîn kir xwendinê mana wê jî ev e her ro, her wext, her saet divê miho xwe hîn kê. Îde em ê meyzênin feqîrî jî çûye. Îde em ê meyzên em pêşiya xwe xweştir dibînin. Îde em ê meyzên em zarokê xwe re xweşik diştexilin. Yanî em jî mê ne piçikî ecê mayî. Ji ber wê ez yê ku me guhdar dikin, yê ku zarokê we hene ez Yanî bila guhdarê vê mijarê bin ez zehf em ê înşellah wilo meşên ez wilo bêjim. Weke peyama dawî û gotina dawî gelo banga we ji bona dê û bava û xwendekara çi heye û nibê çi? Wela dê û bav ez dixwazim vê çîkim yanî bila îda nebêjin zarok. Îro însankî gokete ûrê dê de Bû zilam, bû însan. Pênc salî bê jî wek zilama bila hesê bike. Şeş salî jî bê wek zilama pê re biştexile. Îro em bêjin maleke pênc zarokê wî û dê û bav hene heft însan, heft zilam û heft xwedî fikir di wê malê de ne. Gerek wilo li wan bihesênin. Yanî wilo li wan nehesên bê tu zarokî tu nizanî. Çilo nizanî ya? Yan tu zarokî jî tu zanê heqê wî bihesênin. En azindan Goreva wê bidinê de ê wilo jî dê û bav guhdarê va mijara bin, îşte wek em bêjin bi aqilekî bidin, yanî çiqa dê û bav ji vê baz jî didin, mamosteyê mezin dê û bav in, bila guhdarê wê bin. Belê, em spas dikin ji bo agahiya we û ser xêrê bê. Mala ava ji Tirkiyê hemûyî re ser xêrê bê, eğitim öğretim em bêjin, înşallah ê wilo jî derbas ke, xweş. Maliyava. Belê Edîbe Boxa îro em li dibistana Gazî Paşayê bûn û li vê dê jî weke seranserên welêt kelecajna perwerdê dest pê kir. Li navçeya Midyadê nêzîkê 3000 xwendekar îro wê êne dibistane û bi dest perwerda xwe kin û 2000 mamoste jî wê ên dest karê xwe kin. Midûrên Gerinendeyên Neteweyî ê Midyadê jî birêz Abdulkadîr Altay niha kê li dibistane bûye koyek û li pola digerihê û dibêje xwendekara dibê wan bi xêr hatin. Ew jî weke wê bi xêrhatineke dê xwendekara. Em wî jî pîroz kir ji bona xebata wî nake û ew niha kem gotinê dine navendê. Spas mala te ava Xalid ji te û mêvanê te re roja bi xêr û xweş bimênê heyama perwerdeyê ji ma mêvanê te re jî ser xêrê bê. Belê em ê Xalis li Midyadê bihêlin em ê niha jî herine Wanê Zana Karakli wê.